Giravên gerok Ango giravên ku melavaniyê dikin li navçeya Bongilanê ser bi parêzgeha Çewligeya Bakurê Kurdistanê ne. Bi hatina biharê re pêla geştyaran ber bi xweza û cihên geştyarî yên Bakurê Kurdistanê ve dest pê kiriye. Yek ji navendên girîn ku ji serê salê ve 8500 geştyaran serdana wê derê kirine, giravên gerok ên li gundê Baxek ê Bongilanê ye. Gerçekten Bi rastî ji bo gişta Rojhilatê rêgeheke xweş e, xweşkayiyeke nuwaze ya Bingolê ye û weke herêma Deryaya Reş e ji bo kesên ku dixwazin dawiya hefteyê bigerin û planekê bikin cihekî xweş e. Bajarên Bakurê Kurdistanê her yek xwedî xwezayeka nuwaze û bêhempa ye. Ev dercî Sulava Girlewîkê ye li ser sînorên parêzgehên Erzîngan û Dêrsimê ku bi helîna berfa li çiyan şêm bûye. tamamen zaten ji ber ku bi temamî xwezayî ye, hem ji bajarên cudayên welêt û ji derveyî welat mirov berê xwe din vê derê. Navendeke cazîbeyê ye. Cazibe noktasındayız. Bakurê Kurdistanê xwedî erdnîgariyeke berfireh û xwezayeka nuwaze ye. Bi taybetî parêzgehên wan, Dêrsim, Çewlik û Bêtlîsê bi xwezaya xwe ya dewlemend bala geştyaran dikişîne. Geştyar herî zêde di demsalên biharê de berê xwe didin van bajaran.